Karara vekatînê bi Tirkiye ayrılma kararı ya Park Chan-wook bi navê xwe min kişand mûbiyê da. Park Chan-wook bi vê fîlma romantîk û dramatîk sala 2022 li Canê xelat standiye. Ne seba xelatê lê seba navê wê min vekir sêrkir fîlm. Filmê ji ber qelebalixî ez vestan diminekî di serî da. Sankî berbetaliya filmê ve meseleya wê jê hev derket û ez ancak ketim atmosferê. Bi karara vekatînê ez kanim bêjim sed sala 21 înternet xist her derê û pêra şüphe jî ket her dilî. Di vê sed salê da sedeqat, samîmiyeta ji dil nemumkûne hebe ji bo jin û mirên wê hevdora dimeşin. İnternetê eşkere raber kir ku modernîzm medeniyeta sed sala 20 li sed sala 21 kar nake û însan zebt nabe gava li hez û heyecanê digere. Hez û heyecana ku ji rêka xwe esîl derdikeve jî huzur û heyatê diherrimîne. Bela li ser belayan tîne. Heyranê wan însanê hanin ku kanin karara vekatînê bidin û vedeqetin qaşo. Gorey min heta înternet hebe vekatîn tune ye. Dûrketin heye lê vekatîn tune ye. Kî kê diterikîne? Kî kê berdede? Kî ji kê vedeqete Xwedê hebînî? Herkes ji berê bêtir bi herkesî raye. Herkes ji berê bêtir herkesî takîb dike. Her sed salê însan tim eynî însan e. Bes hinek deman qalib û qaydeyên dewrekî pûç dibin, bê mehna dimînin û guherîn dest pê dikin ji bo însan dîsa eynî însan bimînin. Em li vê demê rast hatin. Krîz û kaosên mêyên mezin wê kirarên mêyên vekatînê biguherînin û em ê dîsa însan bimînin û em ê veneqetin. Çi bi kirar, çi bê kirar.